Medeni Ferhod kitaba xwe ya bi navê Sê Gul de li ser navê Sakine Cansız, Fidan Doğan û Leyla Şaylemez dipeyve. Li ser navê Kurdan dipeyve û hesab ji Parîsê, ji Fransayê dixwaze. Her êvar bi haleyên birca Eyfel re, li ber Bastilê bi qêrîna şoreşgeran re, bi evîna dilê Galileo lê dide sê dilên evîndar. Sakine Cansız dibe tertela Dersimê. Fidan Doğan dibe komkujiya Maraşê. Leyla Şaylemez dibe gorên komî. Nexşeya Kurdistanê dikin ala tekoşînê wek roja azadiya mirovahiyê li çar aliyên cîhanê dibalivin. Pirtûka helbestê ya Medenî Ferho Sê Gul ji 88 rûpelan pêk tê. Di sala 2013-yan de ji weşanxaneya doyê derketibû. Medenî Ferho yek ji rojnamevan, nivîskar, lêkolîner û helbestvan e ji Bakurê Kurdistanê ye. Sala 1947-an de li Mizîzexa Midyadê li Mêrdînê tê dinê. Gelek pirtûkên wî hatine weşandin. Digelek rojname û kovarên kurdî de qunciknivîsî jî kiriye.